Sure-i Fatihe. Le Mekke nazil buye 7 ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rahman Rahim. Hamd ji Xwedayê hemû aleman Allah re be. Rahman Rahim e. Xwediyê roja din e. Em ibadetê tenê ji bo te dikin. Alîkariyê tenê ji te dixwazin. Tu riya rast bi ber me bixe. Riya van kesên ku te qencî bi van kiriye. Ne riya vanên xezeb li van bûye, ne jî ya vanên rê şaşkirine. Sûreyê Beqere di Medînê nazil bûye 286 ayet e. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Ev kitêb tê de tu guman nîne. Ev ji bo yên ku li hember Allah xwa ji bi edebiyê diparêzin rêbereke. Evên bi xeybê îmanê dînin nimêj dikin û ji rizqê ku me daye wan înfaq dikin. Evên ku bi tiştên ji te re nazil bûne û bi yên ku berî te jî nazil bûne îmanê dînin û ji dil û can bi axiretê yeqîn dikin. Ha ew ji terefê Xwedayê xwe ve li ser rê rastiyê kine. Yên gihaştine miradê xwe û rizgarbûyî ev bixwane.